Selamun aleykum. Roja we bi xêr û xweşî bî, bi silametî bî, bi aramî û tenduristî bî inşallah. Beriya hemû tiştî guhdarên hêja weke ku hûn dizanin sibehî 15 Gulanê ya roja cejna zimanê Kurdî ya. Cejna zimanê Kurdî li we teva pîroz dikim û hêvî dikim ku hûn li zimanê xwe xwedî derkevin û hûn zanibin ku ziman ziman dîn e, îman e, rûmet e, namûs e, şeref e, hesiyet e, xîret e. Namûs dîn e, namûs kesname ye, namûs ziman xîret e, ziman nasname ye, ziman kesayet e, ziman hemû tişt e. Gelê dinyayê hemû bi zimanê xwe, bi ola xwe xwe didine naskirin, xwe didine qebûlkirin. Em jî em ê bi ola xwe û bi zimanê xwe, bi kesayeta xwe, bi rûmeta xwe, bi zimanê xwe yê Kurdî em ê perwerda xwe bikin, em ê sohbetê xwe bikin, bernameyê xwe bikin, em ê duayê xwe bikin, îbadeta xwe bikin, em ê bi hev re xeber bidin, em ê bi hev dû re peyama ji hev re bişênin. Her tiştê me bi zimanê Kurdî. Belê, zimanê Kurdî zimanê nû xîretê ya, zimanê şerefê ya û bi zimanê Kurdî jî em ê çi bikin? Bi zimanê Kurdî em ê bernama tenduristiyê ji we re pêşkêş bikin. Bi zimanê Kurdî, her tişt bi zimanê Kurdî. Belê, bi zimanê Kurdî bernama me îro, mijara bernama me îro ev pizikê ku di lingê însan de çêdibî, di çermê însan de û di neynûka de çêdibî. Pizik çêdibin, bîrov çêdibin, ev bi tirkî dibên mantar. A mijara me li ser wê naya. Çima çêdibin? Çareseriya wê çi ya, sedemê wê çi ya, ji bo vî tiştî mirov jiyaneke çawa derbas bikî, jiyaneke çawa pêwîst e em ji we re dibêjin. Di serî de do jî me wilo got, ê ku dinê nûka wî de xirab bûn pizik bîrova bî di nav lingê wî de, di binê lingê wî de, ji çermê wî de gereke bi giranî zor bidî wîtamîna C'yê. Rojê du cara hebê ku ca wîtamîn tê de hebin 500 milîgram vexwî. Ew pergala ferikandinê xurt dikî a û arîkariyê ji rehetiya çerm û neynûka re dikî. Ji xeynî wê najîkê Ji bonî teqwiya hinek geya. Çi pêwîst e kîjan geya ji bonî pizik û xwer e ya nênûka ya çerm ya binê ling ya nav tila çi pêwîst e? Yek jê dibêjin dara çayê esansê. Dara çayê esas çake wilo ya li Çînê heye çaya ağacî dibêjinê paqij dike. Dezenfekte tê de heye û li hember mîkropa ye û li hember fungal yanî mîkropê ku di çerme dikine der li hember wa jî tekoşîn dikî. Ev çaya xecî ku em dibêjin 25% heta 50 tê de don heye. Donê wêna jî tropîkal e. Rojê du cara çar hefta ser hevdû vê çaya xecî dohnê wêna di nênûkê xwe de ya nav tilê xwe de ya çermê xwe de wê bidî. Bes şiyarîkê zê bidim. Çay ağacî yanî dohnê dara çayê li bi giranî li Avustralya çêdibî ji pelê wê na çêdikin. Yaxeke wê fûrandinê jî heye yanî weke benzînê wextê ji derve dimênî vêkî vê virî dimênî difûrî diçî. Yanî ne çaya ku em dibixwin ne ew e vê nayê jî zanibin. Ev çaya ku em dibixwin ti eleqederê wê pê re nîye ne ji wê naye. Weke me gotî li Awustralya ji dareke ji pelê wê çêdibin. Ema li her derê jî peyde dibî. Yanî tu çû cem axtarciya te weka çay axacî yaxî wê bidine te. Ji dikayî ve sînor û ji 3% û lotfûrî. Ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja ji bonî pizikê navbeyna tila û binê ling û çerm û neynûka çîdî pêwîsta sîr. Sîr di nava sîrê de hem antîbiyotîk heye hem antîfungal tê de heye. Rojê 600 milîgram sîr gereke bixwî. Ji xeynî vê najîkê li gorî xebatê ehlê tibê, ehlê hikmetê di nava sîrê de 4% ajon jî heye. Belê û ajona qirêmê jî kê ji sîrê çêdikin. Wextê carekê tenê jî kê heftê tê de bidin zemanekî hindik de ew mantarê nav linga de di neynûka de binê ling de rehet dibî. Ji xeynî vêna çi dî pêwîst e ez ê hinek çayê wilo çayê geya ji wan bêjim ku dibêjin tibî çay. Mesela zencefîl. Zencefîl li hember antîfungalê taybetîke wê mezin heye. Rojê 2 gram 3 gram zencefîla nû a tevlî 250 milîgram avê bikin, bikelênin û wilo 20 deqekî jî kê bera dema xwe berdî û bi wê avê lingê xwe nênûkê xwe pê bişon rojê du cara vêna hûn ê bikin. Eyn tiştî papatya û kekikê de jî wilo bikelênin 20 deqî ber bêhna xwe berdî lingê xwe awa xwe nênûkê xwe pê bişon rojê carekê ev jî kê. Ji xeynî wê najîkê ji xeynî wê najîkê guhdarên hêja a tişkî dî jî gelekî rehet e besît e ava pîvazê û ava sîrê tevlî hevdû bikin sirkenê jî tevlî bikin û wilo bi lingê xwe bifirkên bifirkên wa deverê birîn wa pizika ew bikin nav tilê xwe de neynû weke neynûkê we bi neynûkê xwe de ew bikin wê ew jî kê gelekî fêda wê na wê ji we re çêbibî. Heçîka adet çayeya dohnê wêna ji ber ku dohnê wêna difûrî li hember mantara gelekî bandora wê heye. Mesela adet çayê dohnê wêna jî kê kevçîkek bê çayê û nê dirog jî dirog tevlî bikin û ava kelandî berdine ser qasî fincanek ya mezin û devê wê asê bikin 5-10 deqa wê dema xwe berdî paşî wî palênin rojê du cara li xurînî sibaha wî vexwin ew jî ji wa pizika re ji wa birînê neynûka re ê nav linga re gelekî ema gelekî baş e. Ji xeynî wê najîkê 2 gram û nîv ada çayê. Ada çayê pelê wê na. Pelê wê na. 2 gram û nîv pelê wê na bikin nav 100 milîgram av bikelênin ew ava gojê ewî qasî 5 milîgram ava wê na ser bigirin tevlî 100 milîgram ava wê na bikin tevlî îlawe bikin û lingê xwe tê de pê bişon ya jî bikevine banyo xweşik dua ban dua banyo bi lingê xwe bifirkên bifirkênin heta wilo qenc germ bibî. Ji xeynî wê jî ev ada çayê men'a xwêdanê jî dikî vê jî kê zanibin. Wextê zehf ew bikin dibî ku laşê we germ jî bibî dibî ku denga we jî kê hebikî ew bibî ema feyda wê heye. Mîdê jî rehet dike eynî zeman de tansiyon belkî pê bilind bibî yê ku pirsgirêka wî tansiyonî hebî li wê gorê bera dîsa nê bera çê bikî ema haş tansiyona xwe hebî mesela. Bes ez tişkî dî jî we şiyar bikim ev adeçe tiştê ku min got pîrekê hemle ku nû yanî heta sê heyva çer heyva jikê hemlê we hebî wextê vê adeçe vî şikilê ku min gotî îstîmal bikin îhtîmala heye ku hemlê xwe bavêjin zaroka we ji ber we herî vê nacîkê zanibin. Guhdarên hêja Bernama me îro jî ya tenduristiyê bi zimanê kurdî heta vê derê. Bi zimanê kurdî bernama me ya tenduristiyê me behsa çi kir? Me behsa ling, çerm û çî dî? Û neyûka. Birînê we, pizikê we, bîro vê ku dua de çê dibî. Navê wê cureyê wê gelek in ema hinek dibê mese bi tirkî, hinek dibê mantar, hinek dibê egzema, hinek dibê bi kurdî jî kê hinek dibê bîrove, hinek dibê gurîtiye, hinek dibê çapalîtiya. Yanî bi kurdî jî navê wê na zehf in. Ji bîra nekin di dinyayê de zimanê herî dolemend û kevn û û kevnedar û bi dîrok zimanê kurdî ye. Kî li zimanê kurdî dibî xwedî? Kurdê bi namûs, kurdê bi şeref, kurdê bi dîn û bi îman li zimanê kurdî dibine xwedî. Belê hedê guhdan hêja. Xwedê Teala diayê we bi kurdî qebûl bikî. Tenduristiya we bi kurdî bidî we înşellah. Zane sihet û selamet û aşîtîka kurmancî bikî nesîbê we. Çima ez bê sihet û selamet û aşîtîka kurmancî? Lewra sihet û selamet û aşîtiya kurmancî aşîtîka rast e namîdar e. Bi xatirê we bi xêr û xweşî bimînin înşellah.